Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li dawiya sala borî de dirêjiya du rojan li bajarê Qamşlo civiyan û piştî civînan daxuyaniyek li derbarê rewşa Sûrî bi giştî Rojavayê Kurdistanê bi taybetî belav kir. Li gorî daxuyaniya Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di civînên wan de li ser rewşa Sûriye ya giştî û pêşhatiyên vê dawiyê şoreşa Sûriye û rewşa giştî ya Sûriye û kiryarên rejîma Sûriye û çekdarên teroristên Daişê yên neberpirs hat rawestandin. Li gorî daxuyaniya Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got ne ji alîkariyên zêdeyên Îran û Rûsya û hinek hêzên navdewletî bo rejîma Sûriye ev kiryarên hovane li dijî gelê Sûriye û şoreşa wê encam nedida. û careke din komîtê bang li hêzên navdewletî kir ku bi hawara gelê Sûriye bi hemû pêkhatiyên wê vebiçin û tenê çareseriya krîza Sûriye di riya rexwandina rejîma diktatorî û hemû leqên wê yên ewlehî û leşkerî û fikrî re tên. û Sûriyeyeke yekgirtî berlemanî, dîmokratî û pirrengî tê de mafê hemû pêkhatiyên parastî bin. û distûrekî ji bo Sûriye got tê de mafê gelê Kurd yên netewî û dîmokratî li gorî peymanên navdewletî bêdanîn. Her wiha behsa rewşa opozisyona Sûriye bi taybetî hevpêmaniya niştimaniya Sûrî di civînan de hat kirin. û Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye daxwaz ji hemû aliyan kir ku agadarî rewşa metersîdar ya vê qonaqê bibin û bang li wan kir ku yekîtiya xwe biparêzin û bercewendiya giştî bibe armanc ne ya partîtî û kesayetî. Her wiha Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di civînên xwe de li ser rewşa dawî ya Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî rewşa Kobanî û Şengal rawestiyan. û tê de supasiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li ser helwestên wî yê qehreman kir ku tê de piraniya Şengal hat rizgarkirin û ji bo şandina hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ji bo Kobanê jî kirin. û careke din piştgiriya xwe ji bo Serok Barzanî di rûberûbûna çekdarên Daişê de û soz dan ku hemû karînên xwe ji bo Kurd û Kurdistanê bidin. û komîtê bang li hêzên navdewletî û hevpêmaniya navdewletî ya li dijî terorê kir ku bêhtir alîkariya Herêma Kurdistanê bikin di şerê dijî Daişê de. Li gorî daxuyaniya Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku civînan de li ser rewşa aboriya Rojavayê Kurdistanê jî û qeyrana wê û zêdebûna êş û azarên xelkê jî hat behs kirin û daxwaza alîkariyan ji rêxistinên navdewletî kir. Her wiha tekezî li ser giringiya rola Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û giringiya mayîna wê kir. Ji ber ku gelek partî tê de dimînin û cemawerên wê zêde ne û ji ber wê yekê jî divê kar ji bo aktîvkirina wê û pêşxistina wê bikin. û li ser biryarên vê dawiyê encûmenê bi dûrxistina sê partiyên ku binpêkirin yasayî ji biryarên encûmenê re kiribûn. Her wiha Komîta Navendî ya PDKSê tekezî li ser cîbecîkirina peymana Duhokê ya godbên çavdêriya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî hatiye îmzakirin kir. û tekezî li ser amedebûna partiya wan di riya Encûmena Niştimaniya Kurd re ji bo kar li gel tevdemê bikin û rêkeftinê cîbecî bikin. Her wiha Komîta Navendî ya PDKSê êrişên esayişa PYD li ser ofîsa wan ya bajarê Hesekê û daxistina ala Kurdî bi tundî şermezar kir û daxwaz ji wan kir ku dev ji karê revandina ciwanên jêr 18 salî de bikin û karê tirsandin û leşkeriya neçar rawestînin. û te kes kir ku tenê dikeve xizmeta rejîma diktatorî û yekîtiya Kurdan ji hev dixe û banga sîzakirina van kesan û berdana girtiyên xwe kir. Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li dawiya daxuyaniya xwe de pîrozbahiya gelê xiristiyan bi hemû taîfeyên xwe ve li Sûriyê bi cejna serê salê kir.